Xwendekarên hêja, îro em ê ser refa hefta waneya beşa geometriyê, waneya me a sêyem e a dawî ji beşa geometrî. Em ê li ser gewdeyên geometrî biaxivin. Em ê destpêkê binerin bê gewdeyên geometrî çawa ne. Gewdeyên geometrî em ê dest bi a yekemîn bikin, prîzmaya milkêşê. Prîzmaya milkêşê çi ye? Destpêkê ez ê pêş wekim bê prîzmaya milkêşê çawa ye. Bala xwe bidin vî şiklê han. Ev jê dibêjin prîzmaya milkêşê. Çar rûyê wê nî kêlekê hene, du rûyê wê ê binkeyê hene. Ev rûn e, çar rûn e û jor û jêr jê dibêjin binke. Em ê bala xwe bidênê ser textnivîsê jî va me nivîsandiye, me çêkiriye. Prîzmaya milkêşê ew gewdeya ku ji şeş rûyên bi teşeya milkêşê pêk tê, çar ji wan rûyan ê kêlekê ne û her du rûyên din ji war dibêjin binkeya gewdeyê. Em dîsa bala xwe bidênê. Me got şeş rûyê wê hene. Çar rû ê kêlekê ne, her çar rû di şiklê milkêşê de ne. Rûyê jor û jêr jêr dibêjin binke, jêr dibêjin binke. Em berdewam bikin, her du rûyên beramber her du rû ê beramberî hevdu di heman pîvanê de ne yeksanî ne, yeksanî ne. Yanî em dîsa rahijnê em bala xwe bidênê. Rûyê li vê de, êg li pişt wê jî di heman pîvanê de ne, di heman dirêjahiyê de ne, di heman firehiyê de ne. Her du rûyên beramberî hevdu. Em bala xwe bidin textinvîsê ji me re prîzmayek milkêşê çêkirine. Jêr dibêjin dirêjahî bi a didin xuyakirin, firehî bî didin xuyakirin û bilindahî çi qeysî bilind ji erdê heya bigê jor ew jî atşi jê dibêjin bilindahî. Em herin Em herin çawa em ê nas bikin bê rûberê kêlekê çawa derdikevin. Rûberê kêlekê ya prîzmaya milkêşê. Rûberê wê çar rû ne me got ê kêlekê. Ew her çar rûyana wê çawa derkevin. Em ê her çar rûberê ê kêlekê derxînin û em ê komî hevdu bikin. Komkirina rûberên her çar rûyên kêlekê. Em binerin bi tîpê em rûber a kêleka em datînin ês êl. Ês rûber e, êl ê kêleka ye. Em çawa derdixînin? Em derdora binkeyê derdixin, piştre em hevdanî bilindahiyê dikin. Eva ya çareyek din jê re ye. Em rahêjin prîzmaya xwe dîsa. Derdora binkeyê, binkeya me val binî ye, em karin a jor jî jêr bêjin binke û a binî jî binke ye. Derdor çawa derdikeve? Em her çar kenara komî hevdû dikin. Piştre, piştî me her çar kenar komî hevdû kirin, em ê hevdanî çi bikin? Em ê hevdanî bilindahiyê bikin, wê rûberê kêlekê mer derkeve. Em herin rêgeza me, me ana got, me gotî her çar kenarên ê li binkeyê yê komî hevdû bike. Dikare bi awayekî di çêke. Ti dirêjahiyê û firehiyê carekê komî hevdû bike, piştre ti hevdanê di dua bike, wê derdora binkeyê bi ter derkeve. Piştî derdora binkeyê bi te derket tê hevdanî bilindahiyê bike, wê çi bi me re derkeve? Wê rûberê kêlekê bi me re derkeve. Em ê herin. Mînak, em rûbera prîzmaya milkêşê ya dûrahiya wê 17 santîm, neh santîm û şeş santîm bibînin. 17 santîm avaya dirêjahiyê, neh santîm ev firehiyê, şeş santîm bilindahiyê. Di şikil de dirêjahî, firehî, bilindahî. Dibê ka ji mir rûberê kêlekê derxîn. Rûberê kêlekê va hîn zagon li pêşiya me yî va em carek di dinivîsînin rûberê kêlekê yeksan du cara ez ê dirêjahiyê û firehiyê komî hevdu bikim piştre ez ê hevdanî di dua bikim piştre ez ê hevdanî bilindahiyê bikim wê wê rûberê kêlekê mir derkevin. Dema ku ji mir gotiye dirêjahî komî firehî dirêjahî 17 santîm e firehî neh santîm ez ê wa komî hevdu bikim piştre ez ê hevdanî dua bikim piştre ez ê hevdanî şeşa bikim. Bi mir derdikeve di do, eva ya 26 derdikeve di do hevdan 26 hevdanî şeş, 312 santîmetr dam. Çima danî santîmetr dam? Ji ber ge dirêjahiya a derdorê bi mir bi santîm e. Û bilindahî bi santîm e. Santîm, hevdan, santîm, santîmitr dan. Wilo bi mir tê nivîsandin santîmitr dan. Em werin, em ê çawa rûberê tevahiyê derxînin? Tevahiya a prîzmaya xwe, rûbera tevahiyê ya prîzmaya milkêşê. Me berî ana me rûberê kêlekê derxist me zagonayê nivîsand. Tê ew encama bi te derketiyê a rûberê kêlekê tê komî çi bike? Cem te rûyê binke dimînin, her du binke dimînin. Tê Rûberê her du binkeya derxîne, tê rûberê her du binkeya derxîne û tê wa komî hevdû bike, piştre tê komî rûberê kêlekê bike. Em ê bidin xuyakirin. Rûberê tevahiyê yeksan, rûberê kêlekê, komî rûberê her du her du binkeyan. Bala xwe bidê danîn di do. Ev di do ji her du binkeya re ye. Ev rûber e, rûberê binkeya li jor û binkeya li jêr. Em bên mînakê em ê nas bikin. Dibêje em rûbera tevahiyê ya prîzmaya milkêşê a mînaka berî ana me çêkir. Mînaka berî ana me çêkir bi mer rûberê ê kêlekê bi mer derket em ê werin wêna komî çi bikin? Komî rûberê her du binkeyan em ê wa kom bikin wê bi mer rûberê tevahiyê derkeve em ê bi hejmara derxin. Berî ana bi mer hejmar 312 derketibû. Em ê bên rûberê her du binkeyan, binkeya li jor û a ya li jêr, em ê dirêjahiyê hevdanî firehiyê bikin wê rûberê binkeyekê tenê derkeve. Lê dema ez hevdanî dua bikim wê her du binke bi mer bidin xuyakirin. 17 hevdanî niha piştre hevdanî di dua, 153 hevdanî di do û dûra tê komî 312 bike bi mer derdikeve 312 komî 306 618 santîmetr dam ew jî ji ber ki rûberê rûber bi santîmetr dam e. Em werin qebare. Qebareya prîzmaya milkêşê çawa zê nas bikim? Ez ê werim. Zagona wê jî heye, qebareya prîzmaya milkêşê, rûbera binkeyê, rûbera binkeyê, rûbera a binkeyê, binkeyekê, ez ê hevdanî bilindahiyê bikim, wê qebare bi mir derkeve. Ez ê rahêjim prîzmayê dîsa bidim xuyakirin. Ev binkeya min e. Ev binkeyê. Ez ê rûbera binkeyê derxînim binkeyekê yanî zê dirêjahiyê hevdanî firehiyê bikim. Piştre zê hevdanî bilindahiyê bikim. Yanî zê her sî dirêjahiya hevdanî hevdû bikim wê çi bi mir derkeve? Wê qebareya prîzmaya milkêşê bi mir derkeve. Em werin rêgeza me. Tîpa a ku qebareyê ji me re dide xuyakirin vî ye, vî ye, vî yeksan, dirêjahî, hevdan firehî, hevdan bilindahî. Wilo tê xuyakirin. Em were mînakekê, em qebareya prîzmaya milkêşê ya ku dûrahiyên wê dîsa ji me re dûrahîne nivîsandine, du santîm, santîmek û nîv, sê santîm bibînin. Dirêjahî, Firehî, bilindahî. Em ê çawa qebareyê derxînin? Em ê dirêjahiyê, hevdanî firehiyê, hevdanî bilindahiyê bikin wê qebareya me a prîzmaya me a milkêşê bi me derkeve. Vî yeksan ê hevdan bî hevdan atş. Em ê werin bi hejmara binivîsînin. Ev dirêjahiyê du santîm e, firehiyê santîm û nîvek e û bilindahî sê santîm e derdikeve bi mer neh santîm, santîmetr kab. Ev bi kabeyê çima? Ji ber gi sê dirêjahî hevdanî hevdû bûne û menna menna qebareyê bi santîmetr kab e. Heger santîm bi santîmetr kab e, heger mitr bi tê bi mitr kab. Li gorî mena gidanî te. Em wilo ji prîzmaya milkêşê bi dawî dibi. Ez bi hêvî me evaya giya bi we. Em berdewam bikin em herin kabê. Kab çi ye? Ez ê şikli ji we re bidim xuyakirin hûn ê nas bikin. Kab ew jî şeş rûyê wê hene. Her şeş rûyê wê di heman pîvanê de ne. Ji ber ginavê ka bi pîvana kenara tu çi kenarî bibi nefsa pîvanî heman pîvan e. Yanî dirêjahî, firehî, bilindahî heman pîvan e. Em bên. Pênasa wê ew gewdeya ku ji şeş rûyan, şeş rûyê teşeya pêk tê. Rûyê wê çi ne? dam in û hûn zan bê dam çi ye, dam kenarê wê giş heman pîvan in. Bala xwe bidinê dê ev kenarê ji min danîne a li vê dekê evaya heger pîvanekê bidin min heger ji min re bêje evaya 5 santîm e. Ez ê bê gok te ji min re gotibe evaya ka be ez ê bê ev jî 5 santîm e, ev jî 5 santîm e, ev jî 5 santîm e, giş 5 santîm e her yek. Yanî dirêjahî, firehî, bilindahî. Kab, kenarê wê giş di heman pîvanê de ne. Em werin. Em ê çawa rûberê kêlekê derxînin? Rûberê kêlekê ya kabê. Kab kêlekê wexta ge ez kaba xwe deynim, dîsa kê rûberê wênî kêlekê ji mir çar ron in. Û jor û jêr jê dibêjin binke. Ew jî wek prîzmaya milkêşê ji mir dide xuyakirin. Erê di heman rûyê wê giş di heman pîvanê de ne, lê wexta ge ez rahêjêmê wê çar rûyê wênî ê kêlekê hebin, rûyê jor û jêr jêr dibêjin binke. Em werin. Em ê çawa rûbera kêlekê ya kabê nas bikin? Rûbera kêlekê çî pîvana wê? Şiqê çawa derdikeve? Em ê çi kom bikin? Em ê her çar rûya em ê rûberê wan derxin. Wexta giz rûberê her çar rûya derxînim, wê mir derkeve rûberê kêlekê. Rûberê kêlekê me berî ana jî got SL yanî rûberê kêlekê. Derdora binkeyê hevdanî bilindahiyê eva ya zagonek din e. Ez ê derdora binkeyê yanî ez ê her çar kenarê ê binkeyê komî hevdû bikim, piştre ez ê hevdanî bilindahiyê bikim, wê çi bi mir derkeve? Wê rûberê kêlekê bi mir derkeve. Em bên. Em karin bêjin çar hevdanî kenar hevdan kenar. Mane em bê çar rû hene. Ew her çar rûyana ez rûberê wan derxînim. Rûberê damê çi ye? Ne kenar hevdan kenar e. Ez karim bêjim rûberê damê kenar hevdan kenar û ez karim bêjim kenar hêz di do. Dema ez her çar rûya bixwazim derxînim rûberê wan, ez ê bê çar hevdan kenar hevdan kenar. Ez karim wilo jî deynim, dema ke min got çar, ez deynim çar, ez bê kenar hevdan kenar, ez deynim ji bêdel ez va her du dirêj bikim, ez ê dirêjahiya kenar bi hêz di do deynim. Wilo mir çi derdikeve? Wilo mir derdikeve rûberên kêlekê. Em ê werin bi riya mînakê re nas bikin. Em rûbera kêlekê ya kaba ku dirêjahiya kenara wê sê santîm e bibînin. Dirêjahiya kenarê çi qey sey pîvana wê? Sê santîm e. Em ê çawa rûberê kêlekê derxînin? Rûberê kêlekê zagona wê rûberê kêlekê yeksan me got çar rû li ba me henin. Em ê her yek jê rûberê wê derxînin. Wê wilo bê nivîsandin çar hevdan rûberê kêlekekî tenê. Çiqa danime a? Danime sê santîm. Ez ê deynim sê santîm bi hêz di do. Dema ez divê sê bi hêz do çiqa mir derdikeve? Neh. Ez çar hevdayî neh bikim çiqey seyî 36 e. 36 santîmetr dam ew jî rûberê kêlekê min her çar in. Her çar rûberê kêlekê min. Rûbera tevahiyê ya kabê. Piştî me rûbera a kêlekê nas kir, em ê rûbera tevahiyê derxînin. Tevahî, em rûberê kêlekê komî çi dikin? Komî komkirina çi? Her du rûberên her du rûberên binkeyan. Dema gijimir gotine te rûberê kêlekê nas kir. Ji bo xatirê tu tevahiyê derxîne rûberê tevahiya me a kabê. Divê ez rûbera a jor û jêr jî nas bikim, binke ji war dibêjin. Her du binke, ez ê rûberê wa derxim, zê wa komî hevdu bikim, piştre ez ê komî rûberê kêlekê bikim. Em bi tîpa nas bikin. ST avaya rûberê tevahiyê ye. Yeksan, çar, hevdan, Dirêjahiya kenar bi hêz di do, zêdekî di do, mane du rûyê binkeyê ne, di do, hevdan, a hêz di do çi ye? Ew jî rûberê binkeyan in. Rûberê binkeya jor û jêr ev di do ne û çar rûyê rûyê kêlekê ne. Rûberê wan jî em derdixînin, em komî hevdû dikin, bi mar çi derdikeve rûberê tevahiyê. Wê demê wê çilo nas bikin em rûberê tevahiyê bi mar çi ye? Dema hûn bala xwe bidênê a hêz dido, a hêz dido. Wê demê karanîna komkirinê ye. Dema ke ez bibînim çar dibi qatê a hêz dido û dido dibi qatê a hêz dido. Mana wê ez dikarim çara komî di dua bikim. Ez çara komî di dua bikim şeş bi mir derdikeve û zêdeyînim a hêz di do. Wê demê rûberê tevahiyê çi ye? Rûberê tevahiyê şeş a hêz di do. Ez ê şeşa hevdanî a hêz di do bikim. Di riya mînakê re me nas bikin. Em rûbera tevahiyê ya kaba di mînaka çûyî de bibînin. Mînaka çûyî çi qeyse bû a? Sisê bû. Em ê deynin. Heger rûberê tevahiyê ji min bixwaze. Ez deyim rûberê tevahiyê yeksan, ST yeksan. Şeş hevdanî dirêjahiya kenar bi hêz di do. Dirêjahiya kenar dabû min sê santîm. Ez ê deynim sisê bi hêz di do, sê bi hêz di do çi qeyse ye? Şeş, neh e. Ez ê niha hevdanî şeşa bikim. Mir derdikev 54 santîmetir dam avaya rûberê tevahiya kaba min e. Piştî me rûberê kêleka û rûberê tevahiyê nas kir, em ê werin qebareya kabê. Qebareya kabê çawa tê naskirin? Em ê werin kenar, hevdan kenar, hevdan kenar. Çima danî sê cara kenar, hevdan kenar, hevdan kenar? Ji ber gi kab hemî kenarê di heman pîvanê de ne. Dema ji min re bêjî kaba me pîvana kenarekî jê sê santîm wê demê ez ê bêjim çi kenarê di wê kabê de heye sê santîm. Wê demê dirêjahî û firehî û bilindahî giş hedek jê sê santîm e. Dema ez bixwazim ez nas bikim qebareya kabê ez ê sê dirêjahiya hevdanî hevdu bikim. Ew hersî dirêjahî dirêjahî û firehî û bilindahî ye. Lê dirêjahî û firehî û bilindahî hersî di heman pîvanê de ne. Wê demê ev hersî gotin ji min re ne lazim in. Ez ê bê kenar, hevdan kenar, hevdan kenar. Yan ez ê bêjim, bala xwe bidinê dê, dema ke ez bêjim vî yeksan a hevdan ê hevdan ê, sê cara ê yanî sê cara dirêjahiya kenar hevdan kenar hevdan kenar. Ya ez karim bêjim çi? A hê sisê. Ji ber ku karayîna hevdanê ez karim kurt bikim a hê sisê deynim. Vî yeksan a hê sisê avaya zagona qebareya kabê ye. Qebareya kaba ku kenara wê vayê ji mer qebareyek çêkirine divê mînaka ava li vê deke. Dirêjahiya kenar ji mer danînin sê biborînin du santîm. Dema ku bixwazin nas bikin qebareya kabê çi qeyse ye, em ê ji war bêjin vî yeksan a hê sisê. A hê sisê çi ye? Yanî kenar hevdan kenar hevdan kenar. Yanî sê cara ez ê kenar hevdan kenar bikim. Bi hejmarê di do bi hê sisê ye. Ez ê sê cara di duwa hevdayîn duwa bikim, mir derdikeve heşt santîmetir. Li vê dekê ka bi biborînin, li vê dekê santîmetir ka bi, ji ber ku sê dirêjayî hevdanî hevdû bûne santîmetir ka bi. Em berdewam bikin. Wilo em ji kabê jî bi dawî dibin. Em ê herin lûle. Lûle çi ye? Em ê lûlê pêş bikin. Ev lûle ye. Rûyê wê ê jor û jêr di şiklê bazin de ne. Di şiklê bazin de ne. Ez bixwazim ez nas bikim bê rûyê kêlekê çawa ye. Rûyê kêlekê ez karim vekim wê mir bibe çi? Wexta ge ez vî rûyê han vekim wê bibe çi? Wê bibe milkêş. Wê bibe milkêş. Rûyê binkeya her du bazin in. Rûyê kêlekê milkêş e. Em bala xwe bidênê. Ew gewdeya ku ji zîvirandina milkêşekê, yanî milkêşek çêkirine, kam bala xwe bidênê. Ev milkêşa hanê. Ev milkêş e. Ev milkêş zîvirandinek tam çêkirî li dora vê kenarê han, li vê parça rasteka han, o, o da bir. Ev milkêşa han zîvirandineke tam zîviriyê, hawilo bala xwe bindê milkêş çawa çêbûyê, wexta gi zîviriyê çi ji min re ava kiriye? Lûle ava kiriye. Em ê bixwînin. Ew gewdeya ku ji zîvirandina milkêşekê li derdora kenareke wê zîvirandineke tam çêdibe. Zîvirandineke tam, yanî negihandî nêvî, berdewam kiriye gihayê heya ew ciyê gilê jê dest pê kiriye. Û du binkeyên wê çi ne? Di şiklê di teşeya bazin de ne. Ana me pêş we kir, em ê dîsa kêrayê jê ne. Ev lûle ye. Ez ê çawa nas bikim ev lûle ye? Dema gi binkeyê me di şiklê bazin de bin. Ez bala xwe bidêmî ev rûyekê ev a kêlekê. Dema ge ez werim ez vekim wê di şiklê milkêşê de be, wilo ez lê binerim ez ê bêjim eva ya lûlê ye. Em berdewam bikin. Em ê çawa rûberê kêlekê derxînin ê lûleyê. Piştî ge ez werim ez lûleya xwe ev kêleka wê wilo ez vekim wê bi çi? Wê bibe milkêş. Milkêş divê çawa be? Wexta ku navê bikim milkêş wê demê wê tîk be. Piştî vekirina wê em dibînin ku rûberê kêlekê ya lûleyê yeksanî rûbera milkêşê ye. Yanî rûbera milkêşê ez nas bikim, ez ê nas bikim bê rûberê kêlekê ê lûleyê çawa ye. Wê demê ez ê rûberê ê milkêşê me berî anastandiye. Milkêş rûberê wê çi ye? Zagona wê dirêjahî hevdan firehî ye. Ez ê werim dirêjahiyê Hevdanî firehiyê bikim wê rûberê ê kêlekê mir derkevin. Ana dirêjahî ji ku hatî bala xwe bidin ê wexta gi vekirin ev vaya hat vekirin ev çi bû vaya? Ev li dora bazin bû. Dema gi ez bibînim li dora bazin bû wê demê ez ê nas bikim ino dirêjahî derdora bazin e. Firehî çi ye? Firehî bilindahî ye. Bilindahiya a çi? A lûleyê. Em werin. Rûberê kêlekê yeksan. Derdora bazin, derdora bazin hevdanî bilindahiyê. Wilo bi mir rûberê milkêşê a ku kirbû milkêş. Ne ino milkêşê bes me vekir bi mir milkêş hat xuyakirin. Ji ber wê em dibêjin milkêş. Derdora bazinê hevdanî bilindahiyê. Derdora bazinê çi bazinê heye? Derdora wê heyî zagona wê na ew timîn ew ê yanî. Derdora bazin zagona wê di do pî rê ye. Ev e derdora bazin e. Di do pî rê. Ez werim bilindahî çi ye? A çi? Wê demê ez ê bêjim rûberê kêlekê yeksan. Di do pîrê derdora bazin hevdanî bilindahiyê. Ev zagon ez bi hêvî min win ez ber bikin. Em werin rûbera tevahiyê jî nas bikin. Rûbera tevahiyê piştî min rûbera kêlekê nas kir. Rûbera kêlekê çi bû? Derdora bazin hevdanî bilindahiyê bû. Rûbera tevahiyê çi ye? Ez ê wê rûbera ewa kêlekî ewa gimana go min bilêv kir, ez ê piştre ez ê komî çi bikim? Ez ê komî rûberên herdu binkeyan bikim. Herdu binkeyê min çi ne? Herdu binkeyê min bazin in. Wê demê ez ê rûberê bazina derxînim. Du bazin li ba min hene ez ji bîr nekim. Yek li jor yek li jêr ji war bêjim binke. Ez ê rûberê herdu bazina derxim, ez ê wa komî hevdu bikim, piştre ez ê komî rûberê kêlekê bikim, wê rûberê tevahiyê bi mir derkeve, bala xwe bidênê ev bazinê han, ev bazinek du. Ez ê rûberê van herdu derxînim, ez ê wa komî hevdu bikim û ez ê komî rûberê kêlekê ê gogê di şiklê milkêşê de ye, ez ê vana her siya komî hevdu bikim, wê bi mir çi derkeve, wê rûberê tevahiyê bi mir derkeve. Rûberê tevahiyê yeksan, rûberê kêlekê komî di do pîrê de. Çima ji mir danî di do pîrê de? Ew bi xwe rûberê bazinê pîrê dan e. Lê dema ku wan danî di do pîrê de, Divê hûn nas bikim ew di dua han ji ber gi du bazin li ba me hene bazinek do. Ev her du bazin divê ez rûberê her dua derxînim. Rûberê her dua wê bibe di do. Ji bo hûn nas bikim ev di do ji ku hatiye. Divê hûn nekevin zehmetiyê din. Rûberê tevahiyê yeksan. Me got rûberê kêlekê çi ye? Di do pîrê ye. Ji ber ku biborînin rûberê kêlekê zagonayê çi ye? Derdora binkeyê hevdanî bilindahiyê. Binkeya me di şiklê bazin de ye û derdora bazin yeksanî di do pîrê ye. Di do pîrê ez ê hevdanî bilindahiyê bikim avaya rûberê kêlekê ye. Piştre ez ê komî rûberê herdu binkeyan ew jî di şiklê bazin de di do pîrê de. Ez ê werim mînakekê em rûbera kêlekê û piştre a tevahiyê ji lûleya ku nîveşkêla binkeyê 5 santîm e, nîveşkêl 5 santîm e. Bilindahî çi qeys danime? 8 santîm e. Divê ka ji min destpêkê rûberê kêlekê derxîn, piştre rûberê tevahiyê. Em ê rûberê kêlekê nas bikin. Rûberê kêlekê zagona wê divê hûn nas bikin. Di do pîrê hevdanî atş, di do pîrê evaya jê bibêjin derdora binkeyê, derdora binkeyê, piştre tê hevdanî bilindahiyê bike wê rûberê kêlekê bi te derkeve. Me berî ana ji wergozê dîsa vegerînim. Çima gotine di do pîrê? Me got derdora bazin e. Çima me derdora bazin got? Ji ber ku Dirêjahî, hava hîn li pêşiya me ye, dirêjahî ji ku hatiye? Ji ev ev xeta ava han zîvirandina vê bazina han e. Ji ber lo dibêjin derdora bazin. Derdora bazin hevdanî bilindahiyê dikin ev jî bilindahî ye. Di milkêşê cêr bêjin firehî, dirêjahî, firehî. Wan her dua hevdanî hevdu dikin, rûberê kêlekê bi mer derdikeve. Di do pîrê hevdanî atş evaya rûberê çi ye? Rûberê kêlekê ye. Kam bi hejmara nas bikin. Di do pî çi qeyse ye? Hejmara wê a naskirî sê bêhnok 14 ye. Rê çi qeyse ye? Rê heval pêşiya çavê me ye. Rê nîveşkêl e. Nîveşkêl çi qeys dane me? 5 santîm. 5 santîm piştre di hevdanî atş kirina atş bilindahî ye. Atş çi qeyse ye? 8 e. Em ê werin her çar hejmara hevdanî hevdu bikin. Em ê hejmar 5 hevdanî 8 kirine 40 derketî, 40 hevdan do kirine 80 derketî, piştre hevdan sê bihnok 14 kirine. 80 hevdan sê bihnok 14 mer derdikeve. 251 û 20% santîmetr dan. Ji ber ku rûberê santîmetr dan e. Divê hûn ezber bikin vê jî. Em bê rûberê tevahiyê. Piştî me rûberê kêlekê nas kir û rûberê kêlekê ji me re lazim e jî û wan jî ji me xwestibû. Rûberê kêlekê tê komî rûberê her du binkeya bike wê rûberê tevahiyê bi derkeve. Kam bi hejmara binivîsînin? Rûberê kêlekê çi qey smar derket? 251 û 20%. Zêdek. Di do pîrê dam çima danîne ji ber ge her du binke ne, her du binke ne û her du binke di şiklê bazin de ne û rûberê bazin pîrê dam e. Wilo hûn ê nas bikin. Di do. Hevdan sê bêhnok 14, hevdan pênc hêz di do. Em ê hêdî hêdî hejmara hevdan hev bikin. 251 û 20% zêdek. Di du hevdan sê bêhnok 14, hevdan pênc bihêz do pênc bihêz do pênc hevdan pênc 25 e. Hevdan do pêncî pêncî hevdan sê bêhnok 14 157 e. Em ê werin her dua komê hevdu bikin. 408 û ji deha di do santîmetr dam. Eva ya çi ye? Rûberê tevahiya lûleyê ye. Piştî me rûberê kêlekê û rûberê tevahiya lûleyê nas kir, em ê werin qebareya lûleyê nas bikin. Qebareya qebareya lûleyê çawa tê naskirin? Qebareya lûleyê ew jî zagona wê heye. Qebare, çi qebara heye? Divê sê dirêjayî hevdanî hevdu bin heyat nas bike bê qebare çawa ye. Rûbera binkeyê, rûbera binkeyê tê derxîne, tê hevdanî bilindahiyê bike, wê çi bi te derkeve? Wê qebareya lûleyê bi me derkeve. Rûbera binkeyê, binke di çi şiklî de ye? Di şiklê bazin de ye. Wê demê ez ê rûbera bazin derxînim. Bazinê me, rûbera wê na, zagona wê na timî tê bê pî rê dam e. Avaya rûbera bazin e. Wê demê ez ê bêjim pî rê dam. Bilindahî çi ye? Bilindahî ji navendê heya navendê. Jêr dibêjin bilindahî. Navenda binkeya li jêr, navenda binkeya li jor. Em werin timî qebare vî ye ji bo ku hûn pêşiya we bihûn nas bikin. Vî yeksan pîrêdan avaya rûberê binkeyê ye. Ez ê hevdanê bilindahiyê bikim wê qebare mir derkeve. Mînak, em qebareya lûleya ku dirêjahiya nîveşkêla wê a binkeyê çi qey sey sê santîm e va li ser wêneyê jî dane xuyakirin. Sê santîm evaya nîveşkêla binkeyê ye. Bilindahî çi qey danim 4 santîm danim em. Dibê ka çi ji mir derxîn? Dibê qebare. Tê zagona qebareyê deyne. Qebare yeksan pîrêdam. Pîrêdam çi ye? Rûberê binkeyê ye. Tê pişt re hevdanî bilindahiyê bike wê qebareya a lûleyê mir derkeve. Em werin. Pî sisê bi hinok 14 ye. Rê bi hêz di do. Çi qeyse danime? Sê santîm. Sisê bi hêz do. Piştre bilindahî çi qey seyim? Çar santîm e. Ez ê werim van her sê dirêjahî hevdanê hevdu bikim. Sisê bi hinok 14 hevdan sisê bi hêz do sê bi hêz do neh dike hevdanî çara. Wilo bi mer derdikeve neh hevdanî çar çi qey sey 36 e. 36 hevdanî sê bi hinok 14 113 û ji sedî çar. Ev çî vaya santîmetre kabî. Divê hûn timî nas bikin ino menna qebareyê bi santîmetre kab e. Heger santî bitê bi santîmetre kab. Heger mitir bitê bi mitir kab. Em berdewam bikin. Wilo jî lûle bi dawî dibe. Em werin kovik. Tamam. Em ê bidin xuyakirin bê kovik çi ye. Ev jêr bêjin kovik. Çawa zê nas dikim evaya kovik e. Kovik rûyê wê nîbinkeyê heye, rûyê wê nîbinkeyê di şikilê bazin de ye. Çawa kovik tê avakirin? Sêgoşeyek tîk e, sêgoşeyek. Sêgoşeyek tîk e. Ev çêker jêr dibêjin. Ev çêkera hanê di zîvire zîvirandineke tam. Zîvirandineke tam di zîvire heya digê cihek jê dest pê kiriye. Çi ji min re ava dike? Kovikê ava dike. Divê sêgoşeya min çi be? Tîk be. Bala xwe bidinê ev kenarê han jêr dibêjin çêker. Ewa giştî kovik bê avakirin. Çi nin? Sêgoşeyê tîk in bi dû hevdû de nin dibe kovik. Havayê şikilê wê wilo ye. Em werin bixwînin ew gewdeya ku ji zîvirandina sêgoşeyeke tîk li derdora kenareke wê ya ya tîk li derdora vî kenarê han zîviriye. Ev kenarê han li derdora vî kenarê zîvirandineke tam çêdibe û binkeyeke wê binkeya wê çi ye di şiklê bazin de tê çêkirin. Em werin. Rûberê kêlekê. Rûberê kêlekê çi ye? Rûberê kêlekê a kovikê. Nîvê derdora bazin hevdanî çêker. Derdora bazin hûn dibînin? Dibê tê nîvê derdora bazin hevdanî çêker bike, heva çêker tîpa L nivîsandine. Ew çêker çima navê kirine çêker ji ber ge ew ew kenara han zîvirî ye. Ji ber wê navê dibêjin çêker. Em vegerînin rûberê kêlekê yeksan nîvê derdora bazin. Derdora bazin çi ye? Di do pîrê ye. Dema ku ji min re bê nîvê derdora bazin, ma tu zê di do rahê jê min wê bimînî pîrê. Em binerin. Dibê nîvê derdora bazin. Derdora bazin me got di do pîrê ye. Dema gibê nîvê derdora bazin wê bibe pîrê. Hevdanî çêkera min çi ye? Ev kenarê hanê ye. Tamam. Em berdewam bikin. Rûberê tevahiyê çi ye? Rûberê tevahiyê. Min rûberê min rûberê kêlekê nas kir. Rûberê tevahiyê. Tê rûberê kêlekê Tê komî çi bike? Rûberê binkeyê û binke di şeklê çi de ye? Bazin. Wê demê ez ê rûberê bazin derxînim, ez ê komî rûberê kêlekê bikim wê bi min rûberê tevahiyê derkeve. Rûberê tevahiyê yeksan. Me got rûberê kêlekê berî ana me nivîsand pîrê hevdanî il. Pîrê nîvê derdora bazin e, il çêker e. Tê komî pîrê dan bike ji ber ge binkeya te di şikilê bazin de ye û rûberê bazin zagona wê pîrê dan e. Em werin mînakekê, em rûbera kêlekê û piştre ya tevahiyê a qutiya ava ku gijmer çêkirine a teşeya ku di şiklê kovik de ye, Divê bi pêj min re bid xuyakirin. Ez vegerînim ji we re, em rûbera kêlekê û piştre ya tevahiyê ya qebareya bi teşeya kovika li jêr bi alîkariya pî bibînin. Bala xwe binêdê, nîv eşkêl 15 santîm e, çêker sih santîm e. Wê demê rûberê Kêlekê me got nîvê derdora bazin, hevdanî çêker. Derdora bazin me got di do pîrê ye. Nîvê derdora bazin pîrê ye. Pîrê hevdanî êl êl çêker e. Pî rê hevdan êl. Em bi hejmara. Em pîya xwe wekî datînin ji ber ku wan ji min xwestiye ge ez bi alîkariya pî çêkim. Hevdan rê çi qeyse ye? Nîv eşkêl çi qeyse ye? 15 ye. Hevdan êl çi qeyse ye? Çêker 30 santîm ez ê hevdanê hevdû bikim. 450 pî santîmetre dam avaya rûberê kêlekê ye. Em ê bên rûberê tevahiyê derxin. Rûberê tevahiyê ez ê rûberê kêlekê zê komî Rûberê binkeyê çêkim. Rûberê binkeyê binkeya min şikilê bazinde ye û rûberê binkeyê pîrê dam e. Pîrê dam ez ê komî çi bikim? Ew hejmara gi mir derket ewa gi rûberê kêlekê bû. Rûberê kêlekê 450 pî ye. Pîrê dam ez pî datînim. Rê dam yanî 15 bi hêz dido, 15 bi hêz dido 225 pî. 450 pî komê 225 pî 675 pî santîmetre dam. Em bên em ê çawa qebareya kovikê nas bikin. Em bala xwe dênê ser textenivîsê jî û em ê rahêjin kovik û lûle. Kovik û lûle li ba me heye. Em ê çawa bikin? Em ê werin. Ji mir dibêje heger lûle li ba te hebe û kovik. Nîv eşkêla a gog di lûle di û a di kovik di di heman pîvanî de be. Û di bilindahî di lûle di û di kovik di di heman pîvanî de be. Dibê ka em ê werin çi bikin? Heger kovikek û lûleyek hebin ku bi heman nîveşkêla binkeyê re û bi heman bilindahiyê atş bin û dagirtina lûleyê bi remlê bi alîkariya kovikê hatin xwestin. Dibê tê were rahê ji kovika xwe a ku bilindahiya wê nefsa bilindahiya lûleyê ye û Nîveşkêla wê bi heman pîvanê nîveşkêla lûleyê be. Tê dagir remlê, tê vala ke. Carekê, cara didwa, cara sisya tê bala xwe bidê lûleya te tê dagirtin bi remlê. Çend cara min kovika xwe dagirt? Min sê cara kovika xwe dagirt. Em binerin. Em dibînin ku lûle dê bê dagirtin piştî dagirtina kovikê Bi remlê sê caran û valakirina wî li kwî de? Lûleyê. Wê demê zênas bikim, em ê encamekê bigirin ku qebareya lûleyê yeksanî sê qatê qebareya kovikê ye. Qebareya lûleyê sê cara li qebareya kovikê ye. Heman bilindahî û heman binkeyê, divê hûn vê çî nas bikin, divê bilindahî bi heman bilindahiyê be, divê nîveşkêl di heman nîveşkêl be, heman pîvan be, ez ê rahêjim kovika xwe, ez ê sê cara remil dagirim û ez ê vala kim lûleyê, ez ê bala xwe bidimê lûleya me tê dagirtin. Wê demê ez ê nas bikim, ez ê çawa qebareya kovikê nas bikim, ez ê wilo nas bikim. Em binerin. Wê demê vî qebareya kovikê yeksan yek belavî sisê qebareya lûleyê. Heger qebareya kovikê ji min xwestin, divê ez ji war qebareya lûleyê derxînim û ez belavî sisiya bikim, wê qebareya kovikê bi min bibe xuyakirin. Em ê bi tîpa vî yeksan yek belavî sisê qebareya lûleyê çi bû? Me me rûberê binkeyê me hevdanî bilindahiyê dikir, rûberê binkeyê binkeya me di şeklê bazinê de ye, ez ê bêjim yek belavî sisê hevdan pî rê dam hevdanî atş pî rê dam rûberê binkeyê bû. Ez ê vana derxim zê belavî sisê bikim wê çik mir derkeve rûberê kovik. Di riya mînakê wê bê xuyakirin, dibêje em qebareya kovika ku dirêjahiya eşkêla binkeya wê çi qeyserî 24 santîm e. Ji mir gotiye eşkêl ha bala xwe bidênî. Bilindahiya wê çi qeyserî 16 santîm e, dibê ka ji mir qebareyê bibîn bi alîkariya pî. Wexta ku ji min gotiye eşkêl, wê demê ê min pêwîstiya me bi nîv eşkêlê heye. Lê dema ku eşkêlê bide min, ez karim nîv eşkêlê derxînim. Heger eşkêl 24 be, nîv eşkêl çi ye? Nîvê 24 e. Heger eşkêl 24 be, wê nîv eşkêl çi be? 12 santîm be. Em werin. Qebareya kovikê yeksan, yek belavî sisê, hevdanî çi? Qebareya lûleyê, qebareya lûleyê rûberê binkeyê hevdanî bilindahiyê. Pîrêdam hevdanî atş rê çi qeyse ye? 12 ye. 12 bi hêzî do. Atş çi qeyse ye? 16 ye. Ez ê werim. Yek belavî sê. Hevdanî pî, hevdanî 12 bi hêzî do, hevdanî 16 ez ê gişa hevdanî hev bikim belavî siya bikim. Bi mir derdikeve 768 pî santîmetir kab. Eva ya qebareya kovikê bi mir derdikeve. Xwendekarên hêja wilo wana me bi dawî dibe, berî em bi dawî bikin em ji we re vegerînin bê me çi bir? Me çar gewde birin. Çar gewde. Me prîzmaya milkêşê bir, me kovik bir, me lûle bir, me kab bir. Ev her çarana ez bi hêvî min wane xweşkayî giya bi we û ez bi hêvî min hûn karibin hîndariyê xwe çare bikin û heger pirsê we hebin em karin ji we re bersiv bidin û spas.